Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Belê ku dervanê dengî ye ji bernameyê Sengera Rojava min pêşberî we ne, mêvanê me ya vê hefteyê jî bi heval Denîz Bilbilê re ye. Em destpêkê li hevala xwe nas bikin, demê te xweş be heval tu bi xêr hatî bernameya me. Sax be demê te jî xweş be. Heval Denîz em dixwazin nas bikin tu çawa tevlê nava şoreşê bûye û di heman demê de tu wek jinekê berê xwe daye parastina gelê xwe û di heman demê de tu di beşa artêşbûnê de cihê xwe digirî wek jinekê bi taybet rol û mîsyona vê çi ye û di heman demê de tu bi çi bandor bû tu berê xwe da YPG? Bi rastî jî destpêkê ez bidim nirxandin jin di nava civakê de nirxekî ku di hişk hêştin heye. Te mêze dike ku di şerê Efrînê de bandorî ne normal DAIŞ li ser jinê kirin, îşkence û qetlîam kirin û tecawîzkirina jinê ew pir bandorî li ser min kirin. Bi hezara hevalên me û qehreman şehîd ketin. Di herêma me Efrînê de ew bandorbûneke pir mezin li ser min çêkir. Di şerê Efrînê de min biryar girt ku ez tevlî bibim piştî şerê Efrînê. Rastî ji te mêze dike ku tevlîbûna civakê û nava tevgera azadiyê de ji hev cuda ye, pir cuda ye. Ê tu kanê mirov kanê bêje ku mesela mînak di malê de pêwîst e Dike derkevê birayê te bi te re bê. Xortek e. Yek pir biçûk bê jî yanê pêwîst e bira bi te re bê. Mesela pêwîst e tu bi tenê xwe dernekevê. Pêwîst e tu kefiyê bidê serê xwe. Pêwîst e yanê dervayî ku mesela mînak fikrê xwe anîna ser ziman di mijarê malbatê de ew li pişê malbatê hemû jî dibe asteng. Ji ber ku kapîtalîzm xwe serî pêş ketî ku û malbatê me jî xwezayê Civak ji xwezayê xwe derxistin heye û taybet li ser jinê pir bandor kiriye ev. Di nava rêxistinê de rastî ji dibêzê dibêjê ku yanê bi fikrek azad bi rêxistin yanê bi yarlaşmebûneke azad tu tevlê dibê tu însan jinek azad çawa ye bi fikr û fikr û felsefa Rêber Apo xwe azad dike. Ger ku ez fikr û felsefa Rêber Apo de xwe ava nekim Û ez di xwe de tehlîl nekim serokatî çi taybet çi ji bo jinê dibêje çawa ku li hember dagirkeriyê derketin çawa ku mirov li hember zihniyeta dagirkeriyê derdikeve tevgera jin pêş ket û ev tişt hêj ku serokatî ev tişt serokatî pêş xist serokatî hêj ku jin bi nav û deng bibe jin rolê xwe rol û mîsyona xwe bilîzê. Ê ez bêjim serokatî hêj ku jin azad bibe. Ne ku bes ez bêjim fîzîkî azad bibe. Fikrî de, ruhî de çiqas serokatî hêj ku em têkevin xeta yekemîn. Di nava civakê de nabe jin nêzî silahê bibe. Jin nabe bi tiştê eskerî mijûl bibe. Mînak zarokek biçûk xortek jî tiştê wê diyar heye, keçik jî tiştê wê diyar heye. Rengê wê diyar heye, ê xort ê keçê rengê wê diyar heye. Ê mirov di nava rêxistinê de. Biçûkanî de wan fêr dikin ku jin cuda ye û xort cuda ye. Erê rast e. Ema serokatî hêj ku ev tişt di nava me de were rakirin. Taybet niha jî bi hezaran hevalên me û jin tekoşîn dikin ku em vê zîhniyetê ku bi hezara 5000 salî dijmin li ser me dayê meşandin ev zîhniyeta tê avakirin di nava civakê de em serokatî jî û hevalê jin jî tekoşîn dikin û daha bêtir xurt dikin ku ev zîhniyeta di nava civakê de were rakirin. Rastî jî di nava civakê de û di nava rêxistinê de ferqek pir cuda heye. Yanî destpêkê tiştê ku herî zêde bala te kişand nav tevgerê de çi bû? Mînak mesela mînak rehet tevlî jin, hevlê xurt bi hev re danûstandin dikin, bi hev re hevaltî dikin, bi hev re şer dikin. Hevlî jin di cepha herî yekemîn de şer dikin. Hevlî jin mesela yanî tevgera jin yanî di nava rêxistinê de ez bêjim pir cuda ye. Jin azad e, bi fikr û felsefa Rêbertî xwe azad dike. Ê mesela mînak di wekî kesayeta ku şexsê xwe ez xwe de bidim nirxandin destpêkê ez tevlî bûm, ez şermokî bûm, ê min. Rehet nêrînê xwe nedanî ser ziman, fikrandinê xwe nedanî ser ziman. Ê ez bêjim ku min jin pir xweş nas nedikir. Ama dest pê dema ku ez tevlî bûm min ez rehet bûm bûm ez di fikir de rehet bûm ez di fîzîkê xwe de rehet bûm ez ê çawa tev bigerim ez ê çawa bi hevalên xwe re bibim alîkar. Dest pêkê min digot jin jin e wekî çavê civakê civak li çar ser me dayî meşandin ê em wisa nêz dibûn ama piştî ku ez ketim ferqê de jin hêzeke mezin heye me hêza xwe hêza jinê heye ama wek kesayet hêza tu bû veşartin. Ji ber jin nikanî vî karî giran bike jin vî ama no di nava rêxistin di nava rêxistinê de karê herî giran jî û me dikir û ama li ser me bandor nedikir. Ji ber ku em bi rih û me can dikir. Ji ber ku hedefek li pişê me ye. Demê ku jin hedefekê dînê pişê xwe, demê armancekê dînê pişê xwe, ger ku li kur bê jî di binê dinyê de bê jî ew jinê xwe bigînê. Ji ber jin dihêlê ku jiyana jiyana civakê, jiyana rêxistinê hemû xweş be. Ger ku jin nîn bê ez bêjim ti wate jiyanê nînê. Mesela mînak ez bêjim piranî mesela di nava tevgera me de biçi cihekî genel mêzeke biçi cihekî jin üzgün mêze bike cihê ku hevlê jin lê ne rengê wir dengê wir coşê wir cuda ye yanî rastî jî cuda ye ji ber ku jin di wir de ye. Wek şexs ez jî destpêka tevlî bû min xwendin nizanîbû min nivîsandinê kurdî taybet zimanê dayikê xwe serê min hatibûn helandin di nava civakê de min nizanîbû ê di nava nava rêxistinê de min xwe fêr kir ê diharandinê serokatî wekî jin wekî şexs min nexwend min daha bêtir fêm kir ku serokatî çi dixwaze ji bo me bêjê taybet ji bo jinê ji bo jinên ciwan Ê rastî jî di ciwantî xwe de em bi tiştê vala re mijûl dibûn. Mesela mînak ê sibe de ê wan destê me bigirin û me bibin. Ama di nava rêxistinê de tiştekî wisa nîne. Daha bêtir fikra xwe fereh kirin, felsefe serokatî kûr kirin, di felsefe serokatî de xwe ava kirin ew ji bo jineke ciwan pir girîng e. Rastî taybet bi jinên yanî niha jinên ciwan di xeta me û tevgera me û azadiyê de Ez bêjim rolê we rol û misyonê wan pir girîng e di serê çiya de serê çiyayê azad de rastî ji timê zed dike ku meselen rolê herî mezin li hemberî kimya çekê kimyawî disekinin li hemberî keşif û çaxê dijmin em disekinin ê ev jî hemû jinên ciwan in hemû bi rih û rihê ciwantî tev digerin serokatî dibêjim em ciwantî dest pê kir. Em ê bi ciwantî ser bixînin. Ê ew ser gotina serokatî tenê mirov li ser lê hûnbû bike wekî şexsiyeta xwe ez ê çawa serokatî vê peyvê dibêje ez ê çawa wekî jinik ciwan tev bigerim ez ê çawa wekî jinik ciwan fikr û felsefa serokatî di xwe de ava bikim ez ê çawa bidim derdorê xwe ez ê çawa civakbûyînê ê jin di ku de hebe civakbûyîn li wê ortê ez ê çawa civakbûyînê li orte ortamê ku lê me ez ê bidim avakirin. Ez ê jinên ciwan ku di nava sîstemê de di nava civakê de ez ê çawa wekî xwe bikim ku bi fikrê serokatî, felsefê serokatî azad bibin, xwe azad hîs bikin. Ez bêjim azadî ne ku bes di fîzîkî de min ha dîsa got pêş mirov fikrê xwe azad bike. Mirov zanibê ez vê gavê davêjim, ez vê gavê ji bo çi davêjim? Ez vê gotinê dikim, ez vê gotinê ji bo çi dikim? Ê herhalde Serokatî ev hemû çand û ehlaqa ku taybet ji bo jinê dayê avakirin ê pêwîst e wek şexs ez di xwe de hezar carî lêpirsîn dikim û lêhûrbûn dikim. Ê rastî jî dema ku wekî jin ez tevlê bûm wekî jinek ciwan ez tevlê bûm destpêkê zorlamabûn hate çêkirin taybet sîstema qutbûyîn ketine nava jiyaneke nû de xwe nû de avakirin hindik zorlamabûn hate çêkirin mane nedayîn hate çêkirin. Ama bi perwerda re bi nîqaşa hevalê jin re taybet bi fek serokatî ji bo jin çi dibêje min dixwend û min pêk danî komînal bûyîna hevalên jin dihate çêkirin min tiştek ji vir digirt tiştek ji vir digirt ku ez xwe ser linga bihêlim ez xwe ji nû de ava bikim taybet wekî jinê ciwan yanî ez bêjim destpêkê min di malê de jî min hevaltî zêde nedikir bi kesê re. Ama di nava rêxistinê de rastî jî min ew hevaltî ku hevalî jin dikin min dît û yanî rastî bandorbûyîneke ne normal li ser min hate çêkirin. Bi hev re bûyîna alîkar ya ez bêjim kêmasî hevdu çareserkirin di perwerda de hevdu rakirin hev yanî hevdu hin em hevdu rexne wekî taybet hevalê jin hevdu hin rexne dikin. Hin alîkarî didin û hin te radikin. Dihêlin ku te ser linga bêle. Ew kenê ku kenê ku li ser devê hevalekî jin tenê dihêlê ku mirov hêvî jiyan bike. Mirov hêviyeke mezin di xwe de dide avakirin. Dixwazim vir de pirsekî bikim. Niha di nav pergalê de rexne û rexnedayî zaten nîne yanî ew tiştekî ku nîne. Her tim lîberalîzm ji xwe re esas dikire. Lê belê dema tu tevlê bûyî û rexne û rexnedayîn te dît destpêkê tu çawa girt dest, tu çawa nêz dibû, piştî wê tu çawa nêz bû? Destpêkê min wateyê rexne û rexnedayî min nizanîbû. Carekê du cara hevilên kevin bû lê pişê min got îşte em te rexne dikin der dikin. Dor temê hemû bin hevilê xort bûn jî hevilê jin bû jî. Min got hevil ez dixwazim tişkî ji te pirs bikim. Eceb ev peyva rexne û rexnedayîn tê çi wateyê yanî ji bo çi bi kar tînin. Got hevil got em serokatî ev tişta pêş xistî ku ji bo ku em xwe ser linga bihêlin, ji bo ku em kêmasî ev dibînin ser ziman, ji bo ku neyê dubarekirin. Destpêkê min got ku bes kêmasî hev di dibêjin. Yani pir kesir kelek min jî hebû yani wate nedidan rexna û digotin rexna ku xwe aciz dikirin çima ev hevala pirsgirêkî min dibêje. Ama min gotin ku serokatê ev ji bo jinê dayî nirxandin taybet ev hiştî ku rêxist taybet mijarê rexna û rexandayînê de Hiştî ku rêxistina me xeta me û azadiyê xwe ser linga bihêle. Heger ku em îro hevdu rexne nekin em bi rexndayî nêzî hevdu nebin se em ê ê me bihêle ku em wekî ku tiştekî giran têkevê bin avê de. Em ê bifetsin. Ama rexne û rexndayîn dihêle ku em li ser avê bimînin û tim temîz bimînin. Yanê ez bêjim wekî ku belûrek tim temîz bê her tiştê re were xuyakirin. Em dibêjin ya tevgera me Avekî temîz e, tiştekî qirêj di nav avê de hebe ê direkt derkeve ser avê. Ê em jî wisa mirov kone rexne, min wek şexs rexne wisa girt dest. Însanê ku rexne qebûl neke dikeve bin avê de û difetisê. Yek însanê ku rexne qebûl bike li ser avê dimîne û tim temîz û 24 saeta bi serokatî re jiyan dike. Ê min wisa wek şexs min wisa girt dest. Destpêkê min wate nedidaye, min mane nedidaye ku ev rexne çima heval kêmasî hev di dibînin. Ê min ev tişta nekiriye, çima ev wisa kiriye. Ama dawiyê de min ez ketim ferqê ku rexne û rexndayîn dihêle ku tu xwe ji nû de ava bike. Dihêle ku tu di xeta serokatî û şehîdan re bimeşe. Ê rastî min mane destpêkê nedidaye. Piştî ku nîqaş, sohbet, perwerde, pirtûk hatin xwendin, Min daha bêtir fêm kir, min daha bêtir xiste pratîka xwe. Ez ê çawa bi hevalê kêla xwe re bidim, ez ê wê hevalê kêla xwe çawa bidim îqnakirin ku ew hevala wate bide wê rexneyê, girîngî bide wê rexneyê. Ama her de ku demê ku em hevde rexne dikin, em uslûb jî pir girîng e. Mesela ev hevala bi çi uslûbê fêm dike, ev hevala bi çawa bi çi rêbazî vê rexneyê bigire dest. Çêker be. Pêş de rexnek çêker be. Û di heman demê de ez dixwazim vê jî bipirsim heval Denîz, destpê destpêka tevlîbûna te û heya rojê îro te çi guhartin û veguhartin bi xwe re aniye? Yan di keseta xwe de tu çi dibînî? Di keseta xwe de wela ez dibêjim ku min gaveke pir mezin avêtiye. Destpêkê gavê me û yekemîn min di xwe de ava kiriye min lingê xwe sîstemê avête nav rêxistinê taybet wekî jin. Duzen, dîsiplîn, alkarbûyîn. Wekî jin me digot hêza jinê nînê. Jin pêwîst e sîleh ranekê. Jin pêwîst e fikrê xwe neyîne ser ziman. Ama niha pir rehet ez kanim fikrê xwe bînim ser ziman. Ez niha pir rehet kanim ku di cebha de bi tenê xwe bi roja bimînim, ber tekoşîna xwe bikim. Ez kanim li hember dijmin bisekinim, ez kanim bi Li hember dijminê ku niha ew sîstema qirêj li ser me dide meşandin, ez pir rehet kanim ku li hember wê jî bisekinim. Ew bi hezara jin ne ez tenê jî, bi hezara jin jî em di vê xetê de ne û em bi vê xetê re tekoşîn dikin ku ji bo ew bê. Min di xwe de destpêkê ziman degîş kir. Min pir ziman de min xwe xurt nekiribû. Min daha bêtir zimanê xwe xurt kir ez bêjim. Ê daha bêtir meşeke xurt di nava rêxistinê de ez ê çawa bidim meşandin. Ez ê çawa bi sîleh re ez ê çawa nêz bibim. Ew mêjî ew zîhniyetê ku dijmin li ser me dayê meşandin, sîstemê li hatî li dayê ser me meşandin, heya niha jî gav bi gav ez gav bi gav davêjim ku ez ê çawa hîne bêtir hindik tişt hene ez ê çawa derbas bikim, ez ê çawa bihêlim ku ew sîstem bandorê ser me neke, ez ê çawa civakê ji nava qirêjbûnê derbixînim, ez ê çawa Bi jina kêlek xwe re bibim alîkar ez ê çawa bibim bersiv ji Sûrecê re. Sûrecê ku niha tê ser me tê meşandin mesela mînak jina Emîne hate qetilkirin ji bo çi bes ji bo porê wê hate derxistin. Kêmek por hate derxistin. Dijmin çi kir çû jina Emîne bi lêdanê bi ew îşkence kirin ku were qetilkirin. Niha bûye jina Emîne bûye semboleke jinê. Ê rastî jî di nava me de tiştekî wisa nîne ku ez bêjim pûr kêmikê derkeve û tiştên cûr bi cûr a bike. Di nava sîstemê de jî bi xwe yanê pêşe tu tiştê dirêj xwe kê laşî te xuya neke. Ê me ne wisa ye mesela mînak. Ne ku em tiştê vekirî jî xwe bikin ama wekî ku çandek me, duzenek me, disiplînek me em wekî jin duzen disiplînê hez dikin û didin avakirin bi cilê eskerî xweşikbûyîna xwe pûr, xweşikbûyîna xwe rû em Em xwe diparêzin û em didin derdorê xwe jî. Şoreşa Rojava de bandoreke pir mezin li ser kirin. Ez bêjim destpêkê mîna ku biçûk de mirov dest pê bike heya ku mirov bigihîne roja me û îro. Destpêkê pêwîst e por dernekeve, pêwîst e jin cilê vekirî xwe nekin. Mesela mîna pêwîst e tim tiştê dirêj xwe bikin, destê wan xuya neke. Mesela mîna jinê me pêkhateyên ereb rûyê xwe bele çavê xwe digirin. Yanî ew jî dihêle ku dijmin sîstemeke pir qirêj li ser me dayê meşandin, nehêle jin azad jiyan bike, nehêle jin bi xweşikbûyîna xwe tevbigere. Ew boyaxê ku derxistine mesela mîna bi fîzîka jin lîstindin, jin tim aîdê zilamekî dîtin. Ev jî dihêle ku bandorbûyîneke pir mezin li ser civakê were meşandin. Ama di şoreşa Rojava de Bi dengê jinê, bi rengê jinê hindik tişt hatin dergîşkirin, hindik tişt yanî ez bêjim ku biçûkbûna wan de zewicandin misilin hindik keçe keçê me û ciwanan e 14 sal de zewicîne, 15 salî de. Ev jî zîhniyetê ku 5000 salî ku zilam li ser dijmin li ser me dayî meşandin û taybet li ser civak me ji xwe civak ji xwezayê xwe ortax derketiye. Ez bêjim mînak 14 salî de hîna bi xwe zarok ê çi çê bide destê zilamekî û zaroka bi xwe bînê. Ev zîhniyet dihêle ku jin ji xwe bê bawer bê, dihêle ku jin şikinandin jiyan bike, nikanibe rehet tiştê ku difikirê bîne ser ziman. Tim çûr ber ser jinê bê. Ama di nava me de tiştekî wisa nîne. Di şoreşa Rojava de Lêdan hate qede yanî hate rakirin. Ê biçûkbûyîna jinê de were zewicandin hate rakirin. Ew qanûneke me cîhanê giştî ye. Pêwîst e di cîhanê hemû de jî ev qanûn were meşandin. Ji ber ku jin hîna bi xwe biçûk e, ê çi zarokê bînê, ê çi wê zarokê re mezin bê, ê çi duzen dîsîplînê bide wê zarokê, ê çi çand û ehlaqê ku bi hezara sala bav û Bapîrê me dane meşandin ê çi yanî çi bidê wê zarokê? Ji ber ku bi xwe zarok e. Ê wisa dikin ku biçûktiyê de keçikê didin zewicandin û diçin nava ewê de jî zilam dibêje tu tişkî nizanê, zilam dibêje tu ne kêrî xwe ye, zilam dibêje bêhla ew zarokê min e. Di rojê rojê sêyemîn lê didê û tim çû li ber serê û diqewtîne malê bavê. Ê dihêle ku ev Hîna bêtir jin li hember xwe şikandin jiyan bike, bêbawer nêz bibe, ê li nikaribe fikr û ew qisa kuştin di nava me de tê çêk di nava sîstema me de jin xwe qetlîam dikin ji ber sîstem ji ber ku desthilatdariyê zilam zîhniyeta zilam ê nehêle ku ez bêjim bi zarokê xwe re tam rehet jiyan bike. Zaroka tîne me dinyayê kêm kêm mezin dike dibê dê here mala bavê xwe. Ê Dihêle ku jin bê bawer nêzî xwe be di vê mijarê de. Di şoreşa me û Rojava de hêj ku ev taybet hevalên jin, xeta jin, hêj ku di nava civakê de hin jin ji xwe bawer be, fikrê xwe bîne ser ziman û bi perwerdê îdeolojî re perwerde civak perwerdekirina civakê re jî hêj civak hindikî xwe ser linga bihêle, hindikî xwe nas bike, hindikî derdor nas bike. Çi li ser me hatî meşandin, çi zilam ji bo me dike, desthilatdarî çi ji bo me kir. Ê jin hindekî xwe nas kir ama daha bêtir jî di perwerde re di xwe derbaskirin pêwîst dike yanî. Belê heval Denîz em dîsa dubare spasiya te dikin. Spas xweş. Belê guhdarvanê dengê gel bi heval Denîz re em gihîştin dawiya bernameya xwe. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş.